Dem baş bînerên hêja, hûn bi xêr hatin bernama Şîv û Huner, ez Şêf Heval û îro me xwarinik ji mêvanê xwe re amade kirî. Şîva me îro navê Pxoşeta ye. Li Îtalya jê re dibên Pxosketa. Nan e û bacan in, hemû xaf tê xwarin û sîr e û çend tiştin cûda û cûr bi cûr dikevin navê. Em ê ji we re pêşkêş bikin. Fermo. Şîva me yî prosketa yanî proşeta amade bû em biçin cem mêvanê xwe. Fermo. Tu bi xêr hatî Wahîd can. Way ser çava birayê heval xêr û selamet. Mû te me car car hevdû li semawendê me yê kurda didît va îro ez tu ser masê pev re ne. Şeref e ji me re em hatî cem te heval ser çava. Ez jî kêfxweş im, serbilind im. Sax bî gelek spas. Berî em derbas bin beşê xwe yî hunerî em ê hinkî derbasî Nava Wehîd bibin bê kêfa yî ji çi xwarinê re tê? Xwarin? Yê min ez piçikî hiş xwarinê kurdewarî dikim yanî bêtir yanî yanî bisan ji re bijin çi avka fasoliya tirşika fasoliya. Ya min a mufadal e yanî ji kiçikayî ve heta niha jî ew xwarina min a mufadal e. Lê te dît xwarin pêş dikevin niha meselan pêş de çûne meselan xwarinê şakiriyê Kebab hindî. Taban ez zanim çêkim jî yani. Em ê hîn bên ser wê bê kî çê dike. Fasolî ji xwe te ji destê dayika xwe xwar cara yekê ya? Ekîd. Ekîd. Çima? Li malê ana tu xwarinê çê dike car car? Na xwe çi çê dike? Me nehetkî nexî. Na te dît diya zaroka çê dike. Berê dayika min bî çê dikir. Piştî yek Hevjîna mo çê dike yanî. Tu her dem ser riya yî, tu ji welatkî diri welatkî. Tu tim li restorant û xwaringehê kurda û biyaniya dixwe yan jî ê bêtir ewropî? Em xwe em lê digerin. No yê yê me yê çi sûrî bê çi tirkî bê yanî tirka jî tê dît nifsê xwarinê me ne lê em nabînin. Carê Rojava wextê caran em dawetê me çi em çûn çûn Şamê an ahengin me çi çûn Şamê rê de tu disekinî li ser pira Dêrezorê mesela ew ew kişk hebîn dûn tê ew meşa wî çê dikir derke me erdê dirûniştin dizan me dixwar. Vê dê nîne niha lilesef yanî ev xwarinê cihaz in. Nexweş in lê em mecbûr dibin em bixwin. Tu ti car çûyî restorantê wilo Ewropî û te xwarinê Ewropî xwarine? Wextê tu ribê vedana. Min nexwarine yanî ez carna sadifiye min xwarîn bes min ne ez hijê dikim û ne ez dixwim yanî lê wca em zat tê çeger tişkî xweş çêkê min bixwin tu bişkî. Tu bawer dikim çi çêkiribî îro hûn li gor texmîna te? Ez nizanim wala. Nizanim min got tirşika fasoliya çêke. Ez zanim çêkim lê îro min çênekirî. Ne? Ez Vê germê zehmet. Zehmet e ne? Bi tişkî xweş te re ciwan çêkiriye ji Îtalya. Xwarinek sivik li gor rewşa ana em tê de. Ji xwe ana ber buhar de ji xwe îro havîn e. Xwarinek wilo sivik û tiştin wilo behrê ji derya spî. Kêfa te bawer dikim. Behrê tiştê behrê kêfa min jê re tê yanî. Em îro wê xwarinê dî ye Ewropî kêfa min ji wan re nayê bes tiştê behrê bi îtîbar her kes dixwe yanî. Mitbexa Îtalî yan jî a Yûnanî, Spanî bêtir ew jî bi ser me dire. Ew bi xwe di karê xwe jî de ez pir Medîtêran kar dikim. Yanî min enternasyonal xwend lê Medîtêran ê ser Derya Spî ew welatê Em bêjin ji. Ji Spanya, Îtalya, Portugal, Yunan, Tirkî, Sûrî, Libnan, Îsraîl ew metbex min ji xwe re hilbijart û di wê de min gelek li ser karkî gelkî mezin kir. Di pirtûka xwe xwarinê jî de min gelek tişt ji wir birine. Îca îro min xwarinek Îtalî ji te re amade kirî bi tiştên wilo behrê li ser. Baş e. Çer bînin. Çila baş bê xweş bê. Ez bi hêvî min got bi dilê te be. Gelek spas. Spas xweş. Ev navê çi ye ewil bije min? Ev navê Prosciutta ye. Prosciutta. Xwarinek Îtalî pir kevn e yanî dora 20,000 sal kevn e. Prosciutta. Îtalî di va rewşê ana dixwin wextê ku dost û hevalê wa ê li ser delê wa pir şêrîn û rewşa hewa germ bi û wilo gereka mana ji xwe li ser hewşê bana rûniştî bana lê mixabin Rewşa stodyo ev tê xwestin. Prosciutta, prosciutta bi cemberî. Diyar e, xweş e yanî. Lê kam çawa dixwe? Ez çilo bixwim wek min bixwim. Erê ne? Noşî can be. Spas. Spas Gelek xweş. spas. Te çêkiriye min yê bilmî yê xweş bê inşallah. Heval ev qirê dise an cemberî ye? Ev cemberî qirêdis wextê hîn bêbîk bin, hîn piçûçik bin, ew jêr bin şixinbis. Ew qirêdis in. Gi mezin bûn, ji xwe mezin dibin, dikin. Te niktek anî bîra min. Fermo. Yekî sual ji yekî kir guneha tirî demê hîç çênebûyî got em bijin husrum ne? Husrum min dibêjin hirsum tiştî wele dibêjin. Goya hûn çi dibêjin? Got xwedê em naştexilin heta dibê tirî em dijin tirî. Fe ev jî em dibêjin qirêdis. Mezin bê biçûk bê em dibêjin qirêdis. Xwe di zimanê xwendinê de şixemsi qirêdis wextê bêbîk bin biçûk bin her mezin dibin gidibin santîmetr gizêdî santîmetr û nîvkê derbas dikin dirêjbûna wê. Bi Elmanî yan jî bi Amerîkî Îngilîzî jî dibên lib. Ku liba xwe derbas kir santîm santîm û nîvkê îca dikeve rewşa rêdis. Baş ev melumek baş bî. Cemberî de. Ava bernama jî kin qenime bi seqfîn li xwarinê Ewropî ne. Dema ku tu derisa mawendê me yê Kurda Ti piranî serê sedî 99 faslê 99 tu ji Dêrikê re ye. Dêrikê re e rast. Tu dirisa mawend û dawetên Dêrikê ya. Yên Dêrikê ne rast. Sebeb çi ye? Sebeb belkî ino Taban Dêrik mana du parçe ne. Dêrik xwe jî heye û mantiqek ya koçerata heye. Yani pêtir ino bîdata me ji wê dê bî. Bi îtîbar gundê min jî ji wê aliye, gundê Tilxenzîr. Fe pêtir em girêdayî bîn koçera ve, koçerî ve, digavî ve, va tiştê wilo ve bajarî, mesela ji re digotin reqsek bajarî heye Dêrikê. Me zêde Taqeta xwe hemî me dikir aliyê Dêrikê de. Taban em diçûn Qamişlo, em diçûn Tirbespiyê, gelek cihan em çûne. Lê ke ke rengê me rengê mintîqa Dêrikê ye. Ana tu li dawetê Qamişlo tu dirê, tu beşdar dibi? Çin, çin, hazir dibin. Lê ne netîca ino em naçin. Netîca ino hunermendê wa jî gelek li vê dê hene. Mesela yê Elî Qamişlo, belkî pêtir şreqsa kurmancî mesela. Hevalê me hene cêhatî ne tê de. Her herêmek taybetmendiyek wê heye. Ê we jî digavî û. Yê me koçeriye, digaviye, dere. Niha yê me piçkî dawetê me çi dibêjin ziximtirin çiyê yê Alî Qamişlo nehya dawetê de. Mesela nizanim belkî te nedîtiye ew reqsin hene Tê de direqisin belkî nayên bîra me mesela ev çi reqs. Ez beşdar bûm çend daweta balkêş e bi rastî xweş e. Digavî he, koçerî he, bablekan he, kurmancî he, tu çi dixwazî gelek direng. Dawet wextê gelek reng dikevin tê de welê taybetmendiyek xweş çêdibe tu dihesî dawet. Ema weka dî mesela aliyê Qamişlo Piranî mesela kurmancî kurmancî û şêxanî. Kurmancî şêxanî ne piçkî melel tê de he. Lê ne nexweş in. Herê. Xweş in ew jî ew reng jî xweş e lê em yê me ev rengê me. Ji xwe xweşbûna Kurdistanê yan jî Rojava bi taybet ku gelek cûr bi cûr yanî her herêmek wilo taybetmendiyek wê muzîkê heye, kultur. Folklor yanî xweş ji xwe ew zengînbûna wê dime. Mesela Efrînî he, Kobanî he. Nayê me û heta Qamişlo jî em yek reng in teqrîben. Lê bi ca jê wê de dikevê belişê. Erê dibe balkêşî ca tişkî cudayî. Destpêka Wehîd. Li ser dikê kengî bû û li ku? Destpêka min ke hunermend an ke ew cara ewil çûyim ser dikê yani. Ke ke hunermend em taban malbata min em ji gundê hunermend Mihemed Teyib Tahir in. Mirovatîk jî heye taban. Mihemed Teyib Tahir hunermendek navdarek kevin e taban. Em gelek muteessir bin bi wî. Çê rehmetiyê bavê min bi, çi mala me hemî bin. Bîra min tê mesela carna jê mamê min wextê digot mesela ne straneke wî digot tu metîkên yê malê tev de lê divegerandin bê bê inwa bidizê ema em miteessir bîn Eyas Yusuf, Erdewan, Mehmûd Teyib Tahir, Tehsîn Taha ev ev mecala me bota û ya Zaxo ya diye. Bes cara ewil ino ez ez ke Me tîpek ya musîqî çêkir 2001-ê. Ez û xort hevalê min Mistefa ew jî mirovê min e teban û silavê min jê re teban. Ew niha li Rojava disekinê. Me Koma Diclê Koma Diclê me çêkir. Teqrîban sê sala em hev re man me karek baş hev re kir yanî û em em zû Çêbûn yanî yanî em em xelk mesela belkî salkî du sala dimîne xwe çêk yê me me got ya Allah em belişîn yanî. Elhamdulillah Xwedê muwaffiqan. Sedem çi bû? Sedem çi bû ku ku lo zû bi ser ketin? Sedem nizanim. Sedem belkî di xort bûn belê mesela em hatin rengê me xweş bû. Kem xweşik bûn yani zanî. Hîn jî xweşik e. Fe alîkariya me bû yani û em em ji gundan hatin. Em ne em ne wek hevalê xwe mesela hevalê me yê hunermend mesela yê derketîn daîmen mesela Asifê Kevin wara derketin ew ra ew çêkirin. Misawira ew çêdikirin, şaira ew çêdikirin. Yê me em ehlê gunda û em ji gunda hatin ketin di wî bajarî de. Tiştek em nizanin. Me xwe çêkiriye, me xwe dîkir. Taban alîkariya heval û mirova û dostan bes ema tê weke bijê alîkariya ceddî ke etrafna ji me re çênebiye nîhaiyen. Xewnê Wehîd çi hene? Di warê hunerî de. Xewnê min. Xwedê xwe dereng e ji xewnê me re. Yanî em tê yek mezin dibe. Lê xewna me Welatê me rêzgar bi yek jî ev mane ev jî girêdayê hunera me ve yanî welatê me azad bibe em jî Kurdistanê bibînin heger em Kurdistanê bibînin belkî elel eqel deh kenalê me çêbin hema muqabelekê wisa me re bikinê mesela mane ev jî girêdayê hunerê ve girêdayê tişta ve xewnê dî em jî weka ey hunermend yanî serkeftinê em dixwazin em jî dixwazin pêtir em pêş de herin. Wehîd xwe serkeftî dibîne? Yani hîna negiyayî wê armanca xwe. Baş e. Yani ket şoxlê xwe de yanî niha şoxlê me e şoxlê me dîlan in yanî ne şahîn e. Şoxlê xwe de em ji xwe razî ne yanî bes belkî aliyê yanî feka cara ewil ez klîbê çêdikim yanî. Tê tesewir ne klîbê em lûka çêdikin. Netîca nevala bînê netîca ez ê ez ê klîbê çêkim ji çi re? Niha sosyal medya pêş ketiye îro qenat nederxin qenata te yê bi erdînê qenata min ê bi erdînê mesela lê me ji wê kê çênedikirin bes niha bûye demê klîba demê hêdî nameşê di klîbkî dawetkî de çêkî yan şahikî de çêdikî. Berê me ev karê me me wisa çêdikir bes ema niha kenalê me çêdibin sosyal medya me xurt bûye mesela em dierdînin baş e. Em jî bihêvînin ku Rojava rewşa wê baştir dibe û ragihandinên me jî çêdibe wê hevpeyvînên ciwan jî bi wer çêbibin ji xwe bi car car vegerin welatê xwe. Ez diçim ez vê fetrê baş diçim. Xweş e. Gelek xweş e. Klîpê xwe Rojava tu dixwazî çêkî? Ez gerek e klîba werê li Rojava bê yanî înşallah. Rojava meseleta me ne in wala Rojava em em weqt me re nîne em em zêde herin. Dawa mesela şahiyê me her heftî ne. Çar pênc roj in tu li heqî diherî Kurdistanê. Lê vê cara were înşallah Rojava me çêkin vê çar. Wehîd gelek car bi hunermend re derket li ser dikê û bi hev ristira wek duwêt. Kêfa te wilo ji ji vê meseleyê re hat ku tu bi hin kar li ser dikê bistirê wilo her du pev re? Yan jî tu xwe tenê dixwazî tenê li ser dikê bimînî? Ev em û xwe yanî hunermend û xwe jî em hev re dirûnin em behsa. vê mewduê dikin yanî. Mewdu ne mewdua ez hij hevalê xwe nakim an hevalê min hij min nake em bêjin. Lê yê me her yekî rengekî me heye, her yekî tîpa me bi me re heye, her yekî dirike. Gelek car hene mesela xelk dixwazin mesela îro dixwazî sê hunermenda bînî. Ti mişkile nîne hunermend sê hunermend werin. Bes hunermend wextê werin hatine biratî û bi hev re bi şixulê ev tiştek e. Ema hatiye hevalê xwe yê dî bişkînî hingê hesasî çê dibe, hingê mişkile çê dibe. Îro çêbûyî wilo. Çê dibe yanî çê dibe ehe. Dawatê de çê dibiye taban weka bijê ji dawatê naderkevê piştî dawatê em dost in biran em hevalê hev in hemî derê lê dawatê de tu bêjî nebêjî Hesasî çêdibe carna der çêdibe bikon evê he dixwazin ez bêjim evê he dixwazin ew bêjê der bêjê tiştê wisa çêdibin yanî. Kesî şerê wehîd kiriye? Dijî te. Ke şer. Ne şerê pevçûn yanî o şerê. Şer çêdibe. Şer çêdibe yanî bes ke şerê ez zanim şerê min dikin. Kî şerê min dike ez nizanim bes ema şer çêdibe yanî tu bêjî nebêjî çi hinekê hijêkerê hinkî dî bin hinkê ji zikreşî bin hinkê ji ji serkeftinê aciz in hinek ji hinek ji xwe aciz in yanî fe serê te de tên yanî. Te bi xwe anî ziman Tu ti carî serkeftina hunermendkî aciz mesela em bêjin tu wî tu dibê ne li gor vî navî bû ne li gor vê derketinê bû te dilê xwe di wilo gotiye? Bileks ez dibêjim çi kesê dişixulê yan çi kesê serkeftî bê hêja ye vê tiştê yanî bi xedir nazar bi rengê wî belkî rengê wî ez keyfan bijere nayê bes mazal dişixulê mazal serkeftiye û mazal mana şixulê me yê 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 keyê rojava girêdayî ye bi şahiya ve pêtir yanî mazal şixulê mazal mana tu miletek heye keyfa we jê re tê rengekî wî heye xas xelk keyfa wî jê re tê ev ne girêdayî ye wela ev xweş e û ev nexweş e ne ew diqerirînin û ne ez diqerirînim. Bes xuya ye car car wilo hunermend dibin hunermend li ser dikan e Yanî tonê dernaxin, stranê xweşik nabêjin. Gerek îca mero rexna wa bikin. Niha rexna wa tiştek e mesela ta ez ji te re tişkî bêjim. Dawet nî me hene em du saet û nîva em bi koçerî dibêjin. Du saet û nîva mutemasil. Ne? Ez dibêjim hunermend Kê min tu nêv her çar parçe Kurdistan de bike du saet û nîva ya ev ya du saet û nîv sê saeta mutwasil strana dibêje. E mutwasil em strana dibêje. Cayê rojava ji xwe welê bî bes li vêrê jî dawetin hene em diçin ino em sê saeta dibêjin. Yanî gelek caran ne sûcê hunermend e daîmen wela meselan tonek pê re derkevê, xelatîk pê re derkevê. Netîce dirêj bîne miyê bil miyê ew werê strankî bêje û seknê ew tonê Ti car der çêbûyî li ser dikê te stran ji bîra kiribûya tu ji tonê derketibû. Gelek cara çawa gelek cara. Tu çilo xwe xelas dikî? Xelas dikî mesele tu zanî çawa carna jê dextek ser guh çêdibê xisûsî wextê baflê nêzîkê te gelek hevalê me yê hunermend jî carna behsa vê tiştê dikin. Ino wela ez ez ji tebeqê çûm derketim yanî divê tu guhê xwe bigirî yan jî meselen tê Monîtora tu bigirî heta piçikî guhê te vegerî heta tu divegerî ser tebaqa xwe. Ne her tişt ino fenan ne fenan e heta ji tonê derkevê. Ne? Gelek cara ewamilê dora wî tesîr lê dikin, gelek cara bikon yek devî guhê wî de diştexirê der dibê û dî dibê diştexirê bikon tebeqekî iştexiliye bikon wextê tu derkevî tu tebaqa wî derkevî. Fe çê dibê ev hemî ji dirêjbînê ye. Miyê bil miyê ez rabim di strana bêjim sekinim. Wilo min re çênabe, wilo hevalê min re çênabe. Lê ji te'bê ye, ji dirêjbûna feqerê me ye. Xewna Wehîd ku li ser dikê bi hunermendkî navdar gi derkeve, wê tu dixwaze bi kê re? Xewna min lê dem sere çûye yanî. Min dixwest meselen ez belkî Erdogan, Eyaz yekî ji wayê kevnare ez wa bibînim. Ne ne bes wa re bisekinim yanî. Yanî min dixwest ez wa bibînim yanî. Mesela ez niha Cihê wa bihuşt. Wî demî wî demî de mesela ew demê ew wayê me nedikarî em herin Kurdistanê û me nedikarî em herin wer. Ev demê niha xweş em diçin cem te timsalê wa hene li wê dê û koçkê wa hene me çwe dîtiye der. Me dixwest sax ban yanî sax bin em wa bibînin der lê mixabin em Mixabin. Cihê wa bihuşt be. Ji 2001 de bû 24 sal tu distrê. 24 sal. Tu newestiya, tu poşman nebû? Ez ne ez nabêjim ez poşman bême bes ema xwesika me tiştek dî kiriba yanî mesela xwendinek yanî ew neba dengbêj û hunermend tê bûba çi? Tu dixwest bûba çi? Ez bijim milkî tê divkenî min dixwest ez bim diktor. Min dixwest ez bim diktor. Heta navê min û xwe jî rehmetî bavê min navê diktor li min kiriye. Yani diktorekî wî bê yanî. Li min kir lê bican derketim stranbêj yanî. Huner erê xweş e. Yek belkî me dibînê wele ji dûr ve me dibînê em ê mebsût in em diçin vê dê û diçin vê dê lê stresa wê heye. Em ne ji mala xwe re ne yanî ya ya ev ya herî giring yanî di vê mewduê de em zarokê xwe ne etlekî de dibînin, ne sersalkî de dibînin, ne newrozkî de dibînin. Heger em wa bibînin jî yê me re werin yanî şahiyê, yê me re werin newroz, yê me re werin sersalê vê me dibînin. Ve ev gelek nexweş e. Yanî mîsalkî welê biçûk ez bijim te her sal xel diçê Alman dijin Urlaub ne mesela diçin derkevin yanî ji xwe re. Yek carê jî em zarokê xwe re nederketine yanî. Ez bawer dikim di çanda me Kurda jî di Newro gelkî ev bêhnvedan tune bûn gok derdiketin. Ne çêdibin vê. Li vir hêtî hêtî pêşketin pêşketin çêdibe. Ne bi dirû re yanî ew bêhnvedana yek herê derek dî dirêj der yanî seyranek herê herê nêzîkê malê em nikarin ware. Piştî wê gelek tişt hene me ve girêdayîne. Mesela zarokê min gelek tişt hene ez nahêlim bikin ji ber şixulê xwe ez nahêlim ew bikin. Na baba çê nabê. Xel hewa nas dike, xel der dikin. Ve biçikî ew jî carina aciz dibin yanî. Heta kurek yê min ê ne biçûk yê kiçiktir digot min digot baba qey ma şixul nebîn tê ji xêrî vî şixulê bikî yanî ne. Êt netîca eno ez yê herin derkê ez nika were herim. Ew dixwazin ew jî meselen bavê xwe re herin dere weka vêqa xelkê meselen. Hevjînê me meselen gelek caran dixwazin herin şahîkê bijin em naçin. Çima naçî? Ama nexweş e. Dilê wa wat şewitê ew jî dixwazin meselen zilamê wa bi ware bê destê wa de bireqsê destê wa. Em ji vê mehrûm in. Ev nexweşîkî gelek mezin e ji hunermend re diketkel vê welatî yanî. Xweşbûna yê çi ye? Xweşbûna wê kel vê dê li Ewropa yanî. Dîtina dost û hevala yanî. Yani niha belkî hunermend Yan jî heta wîneger jî yanî. Ino em kes nîne di Ewropa de em nebînin. Yani kes nîne ez herim Rojava yekê bêje te te heval nedîtiye li wê dê wela heval ha çawa heval wela berî mehekê hatibî şahiyekê me dît me hevdu dît. Yani kes nîne em nebînin. Ev xweşbûna wê xweşbûna gidî heye em dera ji xwe re dibînin yanî gelekî em digerin. Ti ti car tê nefikirî gok ti dev ji vî hunerê berde. Hat hişê te? Carin cara belê. Çêbiye mesela mo çi tişkî aciz biye der biye tu dibêjî ya ma çi mecbûr im ez ji xwe re şixulek dî bikim yanî mane ev jî min xweyî dike ew şixulê dî jî min xweyî dike ez em ji xwe re heyata xwe bieyşim zarokê xwe re pîreka xwe re ez ê çima xwe bikim vî şixulî de û xelkê razî kim xelkê de lê Tu zû lê divegerîş. Çima ji ber xweşbînek ya wê heye yani. Tu jî bêriyê dike. Ne bêriyê dike. Mana çi tişta hebe meyzatê wê hene. Yani ez bijim meyzatê taswîrê hene, meyzatê huneriyê hene, meyzatê yê yê diktoriyê hene. Her tiştek meyzatê wê hene. Belkî ji tewîdê ye. 24 sala tu bikevî şixulekî de zehmet tu bikarî herê bikevî şixulek dî de yani. Tu çi şixulek dî dikî te fetkê Ew jî weke şixulê me weke bêjê astengiyê wê hene û tiştê wê hene. Wehîd got ku careke ji cara giya wê astê û xwest dev ji hunerê berd û dev jê berda. Tu dixwazî cemawerê te bi çi dibê bîra wan? Sed sedê qencî. Yanî îro ez Hunerê bikevim yek bêje min Wehîd baş bû ev yek jî. Hunerî miyê bil miyê yek dixwazê meselen. Stranê wî mînin, hunera wî mînê dermînê. Lê wextê huner ma û xelkê nebaşî jî qala te kir yan jî behsa te kir fe ez dibêjim yek qencî ye. Yani ez ji vî şixulî xilas bim bi rûyekî spî bê bê gêre bê bê tedayê li zarokê min bibê bê li malbata min bibê. Ino ew jî serfiraz bin ino wela Wehîd hunermend sekiniye û em serfiraz bê. Tê gelek çî bîye yanî em nava nahildin ino gelek tiştê ne baş wa kirine der niha jî û navdar in jî. Heger behsa wa dikin meselen ey wela wela hunera wa xweş bîye lê wela Kesayetiya wa. Kesayeta wa meselen vî rengê hebê yanî. Ez naxwazim bi wê bêjim. Yanî cem min bila stranê min ji bîr kin, bila wê tiştê nebêjin min. Xweş. Yanî neynin. Temen dirêj bi û em hêvî ne ku hunera te jî bimîne. İnşallah. Û tu jî dewam bi jor ve here. Hêviya Xwedê inşallah. Perçê veşartî di kesayetiya Wehîd çî ê ku em nizanin? Tiştê veşartî kesayetiya min de yek jê Ez piçkî esabî me. Ev yek jê yani me. Piçkî Erê ez xuya dikim yani wala ez heneka dikim xel bijin Wehîd ne esabî ye bêhna yê fire lê ez xwe esabî me yek jê. Taban xwe ez newlo bam yani û ya duwa ez carna teserruê dikim yani lezbîn meselin ez dikim yani carna ez bijim piştî xilas dibe ez bijim Xwezî min ew wisa kiriba yanî mesela. Poşman dib. Ya ev tiştê me tiştek dî veşartî tune yanî. Tu jî wek me car car xwe tenê dibîne? Dev ji malbatê û heval û dosta berd wextê ku kûlo tu dixwaze hêzkê bide xwe tu xwe tenê dibîne ana car car wilo li min jî tê. Na ez ti ca min xwe nehiştiye tenê yanî. Ez çi cihê ez hermê de daimen ez kes nadim dora xwe yanî. Ji xêrê malbatê wa yanî. Yanî ez çi cihî bim ez dixwazim civata min hebe. Ji ber ev welat heger te xwe hişt tenê Gelek tiştê nebaş hene yê vî welatî ye. Yanî yê ber te nexweş bê yek jî. Tê bi hesî tu xerîb î, tê bi hesî. Lê heger dora te hebê, xel dora te hebê, civata te hebê, tu nahesî. Daîmen civat em digin hev, heval in, dost in, der in. Ez jî wek te me, ez jî gelkî digerim, ez jî li civata min dostên min pir in. Lê car car wilo bi serê mero tê, mero dixwaze wilo Xwe tenê bibîne yan jî jin demek tê wilo demekî ye merov xwe tenê dibîne. Na. Min got belkî ew tişt Ez nahêlim. Ah, okey. Belkî çê dibe yanî meselen belkî tê bes ez nahêlim. Ez nahêlim karê min ew ew tenêbûn yanî. Ji ber ew mişkilekî mişkile ji ber wextê tu mînî tenê ez ku li hunera xwe bifikirim Ez ê ji hunera xwe nerazî bim. Ez ku li li vê welatê fikirim ez ê bihesim ev welat nexweş e. Fe ez xwe nahêlim tenê ti car. Tu destekê digok tu tim li dora te civat hebe. Na ebeden, daimen. Ez bi hêvî min tim li dora te dostê te û hevalê te hebin. Di derbarê sosyal medya de û hunera we çiqasî giringiyê didê? Sosyal medya. Beşdarbûna te li ser Instagram, YouTube, TikTok, Facebook. Ez ne gelek jî hatî bîm yanî tê de yanî bes ev fetrek heye yanî meselen ev sê sal e piçekî min guh dan dayê de lê mesele ne ne sosyal medya me ya şexsî de yanî gelek cara meselen yek dixwaze kenal çêbin kenalê kurdî werin bakin me derbin niha karekî pîroz tu dikî ye mesela niha çê tê û tê tê ji wextê xwe dibî. Ne ez tenê me ez û Azad im. Tê jî û Azad mêdî silavê me jê re û endamê pê re hemî jî saeta we xweş karekî yanî ewila ji min re gotî Min got Azad kes bi hewe re hene yanî vê dirabin. Got na em ji wextê xwe dibin. Ji wextê zarokê xwe dibin. Em ji ji berîka xwe dideynin yanî. Mebesta me jî jê ev bû ku em ji wextê xwe bibin ji dema xwe ku em karibin hunermendê me berî ku ser ragihandinê têk biçin em wan ser sosyal medya bêjin beşdar bikin pêşkêş bikin ji bo ku ew jî bigên mafê xwe. Hesab bikin ku ew hene. Kêfa wa bê û hem jî temaşevanên me cemawerê me û ê we û kurdê me jî bigên wê astê ku piştgirtiya hev bigirin, sponzoriya hev bikin û ew jî gav naratin ku xwedî li hev derkevin, xwedî li hunermendê xwe derkevin. Ê ku têk çûn. Ê ku navdar ji xwe berê li ser ragihandina pir in. Îro li ser vê Bes neyê me. Ekranên e. Neyê Rojava me. Mebesta min jî Amo Azad jî wextê ku me plansaziya vê bernameyê danî, me got kes in bira bibin beşdar got li ser ragihandinê gelekî mafê wa hatibû xwarin. Ez bawer dikim tu jî yek ji wan î. Ez yek ji wan im û hevalê min hemî jî yanî bêtir bêtir yê Rojava yanî rastî kêmasîk gelek mezin e. Yanî ez hevalên yê xwe nas dikim klîbin çêkirine gotine qenat na gotine kanalên Kurdî yanî kanalê Kurdî yê baş in yanî ka elel eqel hema parçekî jê bes bila xel bibînin. Daxwaza pera kirine yanî. Rast. Pere ji we xwestine yanî pere ino heta em em hunermendkî Kurd ser kanala xwe derxin pere jî xwestine ino bes hema yê çar saniya ser klîba wî biştexile yanî. Fe mixabin yanî em naxwazin bi vê tiştê çêbê taban û em hêvîne çareser jî bibê lê kes dermanê me yanî birîna me derman nake neyên me bin. Rast. Rojava, divê Rojava çêbê. Divê niha îro hûn de hewa dest pê kiriye, îşallah bibe xetek û xel dîv hewa were çi te û azad camê re yanî hewa ji wextê xwe wextê malbata xwe wextê zarokê xwe hewa daye hûn hatine dera ji berîka xwe pera didin heta hûn va muqabela çêdikin. Ve ev kenalê taban divê Çi pê rabin? Divê divê hesabê kurdî pê rabin, divê taban mixabin me dewlet nîne pê rabê me bes ema qenatê me hene. Kanalê me yê kurdî belkî belkî 20 hekin. Li kî derxin? Rast. Yani dîsa mesela ez ê besayê başûr kim başûr yê xwe derxin. Kesî dî naderxe nabêjim te wala belkî nîv saet heye ji rojava re belkî tişt nê wele lê tişt derxin yek fedî dike ino çawa ino wext daye vê tiştê Wext nadê vaqa hunermendê me yê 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 Rojava elel eqel ya xî kema va klîbek çêkiriye ka em ê disa 10 deqa 10 deqa muqabelê pê re kirin bila nîv deqê derxin ino wela ka te çi kiriye. Yê bibe dafi'ş yekî re yê bibe bes ino wela wehîdê klîba çêkiriye dî ev vê qenatê behsê kir. Wextê ez ez klîba çêdikim û ez Mesrofê dikim û ez te'ba xwe û derê xwe deynim kes naderxê. Û ne ji ber û wela ne hêja ye xel naderxê na. Ji ber em dibînin yê derxin ne belkî ne nîva yê me yê rojava ne meselan ke xweş bûn an ke der. Lê nizanim belkî carna meslehet Dewra xwe dileyîzê, mesela ta ehzaba dewra xwe dileyîzê. Bercewendiyê wa. Bercewendiyê wa yani mesalihin dikevin tê de wela wî nas dikê derxê, wî nas nakê naderxê. Fe em hêvîdar in çareser bibin ev tişt û hûn bibin xetek ji war e yanî ino belşin ew jî tişt nabikin vî warî de. Nava singê te kaniyê sêmêlê. Pêlê li ser pêlê çav lê radibin heçî nexweş bin bêriyê li erdê bin piçkî jê ve.